Bijîn yên ku ten ji can cihî nakin. Kî ye can, kî ye canan nizanin. Bi derdê canan dibin dost meh û sal. Lê bi dermanê derdê xwe nizanin. Kesê aşık ji çûna can natirse. Aşık ji zencîr û zindan natirse. Dilê aşık wekû gurê birçî ye ku ew ji heyheyên şivan natirse. Bijîn ewên ku her şev te dibînin. Guh didin te û bi te re rûdinin. Eger ez nikaribim te bibînim, ez ê bibînim yên ku te dibînin. Bijîn yên ku pa ji ser cihê nakin. Li nav agir hişk ji ter cihê nakin. Kinîşt û kabe û putxane û dêr. Qesrên xalî ji dilber qebûl nakin. Lalevanan îdî lale neçînin. Baxvanan dest ji gulan biqerînin. Eger ehta gulan ew be ku min dît, gul ji binî rakin û xar biçînin. Xema evîna te çolperwerem kir. Hewaya bext min ji çeng û perem kir. Te ji min re got seborî ke seborî. Seborî ax û xwelî bi serem kir. İlahî tu gerdena gerdûn bibir. Ku zarokê cîhanê hemûyan bir. Kes nebêje filan kes vayê dijî. Tim dibêjin filan kurê filan mir. Cardin bû şev da canê min bisoje. Ji serî heta piyê min bisoje. Ji bo xatirê yeke sebre rengî. Ditirsim ku îmana min bisoje. Xwezî bi yên ku bi sewdaya te ne. Ku her dem serê wan ber piyê te ne. Daxwaziya wan di dilê min de ye. Ku dilê wan daxwaza te heye. Xwezî bi yên here ji we re cihê nake. Qe ti tiştî nanivîsin û naxwînin. Wekû mecnûn berê xwe didin çolê. Ahûyan didin hev û diçêrînin. Yê ezim yara min navê dilber yar. Yê ezim derdê min nabe sivikbar. Dibêjin ku yara te di xewê de ye. Çi xewek ebedî ye û bêhişyar. Di şev nav gulan de ji min can kir. Gula min çinî û xewê ziyan kir. Baxvan dît ku ez ji gulê hez dikim. Hezaran xar li ber gulê basban kir. Şaş û gêjim ez ku kafir gêjdim re. Wilo gêjim ez kafir li min têşe. Xwedayê ku bi min can û dil daye. Bi mûm û perwanê per û mil daye. Dilên bê wesla te şadî nabîne. Ji derd û xeman azadî nabîne. Xerabadanê dil bê hatina te. İlahî ti wext abadî nabîne. Min bê ser bê saman aferandin. Perîşanim perîşan aferandin. Hemû perîşan xatir çûn binaxê. Laşê min ji axa wan aferandin.